نعم، رقم الرقم اول، رقم واحد، قلنا مرارا وتكرارا على امل انه يكون في مهرجانات اخرى. طيب، وهذا اللقاء تحت هذا المسمى الهوية الشعرية بالمطلق دون تخصيصها لا ببقعه جغرافية ولا بلغه معينة ولا بمذهب او بعرق، ما رايك؟ على مر السنوات الماضية انها المدينة التي كسرت شوكه اعتى ظلاميي هذه الارض الدواعش. للاسف كوباني تعرف فقط بانها تحارب بالسلاح. لكن الحقيقة هي ليست كذلك. كوباني لها شعراؤها، لها كتابها، لها فنانوها بالواو. أيوة. نعم، مرفوعة لبنان. يكشفون الحقائق حتى وإن لم يجهروا بها. لذلك في يمكن بأواخر الخمسينات، 57 أعتقد أو لا 57، ظهرت حركة شعرية. Herine te wekê hin stûnên bingehîn hene. Yek ji wan stûnan jî wek em dizanin ziman e. Ji bo wê jî bi saya Şoreşa Rojava zimanê Kurdî careke din hat vejînkirin. Ew bû zimanê perwerdê, fêrkirinê û her wiha zimanê civakê yê ku pê dide û distîne. Ji bo wê jî em ê niha pirsekê pirs kin. Gelo heya kijan astê ew armanc û xewnên ku me dabûn pêş xwe di saya vê şoreşê de me pêk anîn, bi taybet ji bo zimanê Kurdî. Bi dirûşmeya Kurdîkirina jiyanê nehêştina pişaftinê ye, em ê bi her du mîvanên xwe re Mamoste Mihemed Reşîd û Mamoste Şervan Mislêm guftugoyê bikin. Mamoste Şervan, niha Kurdasî, Kurdîkirina jiyanê tê çi wateyê? Belê, em jî te dest pê. Ez dibêjim ya pêwîst ew e em ne tiştan li civakê siwar kin. Wek deravî dikana me çawa me got bikin rengê jinê, em bikin ji xelkê re bêjin kî wa bikin kî wa bikin. Na ya dibînê ke navekî lê kir nav ne bi zimanê me bi zimanekî din e. Ew pirsgirêka wî ye. Ne pirsgirêk. Kînga ku te kanîbû çandek ava bikira ew wê demê hewcî tu jê re bêjî na. Na ew bi xwe wê peyvekî kurdî bigere wê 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 li xwe bike. Xelkê me divê bi dû peyvekî kurdî ji bo li zarê xwe bike. Zanîngeha tê xwestin hinek mamosteyê profesyonel bin lêkolînê li ser zimanê kurdî bikin yek. Ê didiya di her saziyakê de gerek saetek were veqetandin ji bo fêrkirina zimanê kurdî. Di çi milî de dibe? Milî bazirganî de dibe, milî edebî de dibe, milî dayînstandinê de dibe. Xwe fêrî zimanê kurdî bike wê baştir bibe. Kêlekê wî jî yekê ereb jî yanî bi zimanê erebî jî fêr bike. Ders di her saziyakê saetekê ji bo zimên bidin yanî. We spas.